Îro em li vir amade ne ji ber neqla cinazeyê Mamê Xalid li Rojavayê Kurdistanê. Mamê Xalid wek xelkê me û miletê me çil başûr bê, çil rojava bê, çil bakur bê tev wî nas dikin. Ji ber çimku jiyana xwe tev di xizmeta miletê xwe û kurdayîtiyê vê rêbazê de derbas kiriye. Ji berî damezrandina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye sala 1957 cimiyên Kurdîn hebîn Mamê Xalid û hevalên xwe Cimiya Civatan Xortê Demokratên Kurdistan damezrandin. Piştî partî hat damezrandin 57 tevaya endamên wê cimiyên têkil rêzê partî bîn û têkilî miletê xwe bîn. Yek mal nema ew têkûn şerên ku ji berî Mamê Xalid wefat kirîn û yê niha jî sax yek mala Kurd li Rojava nema û yek gundê Kurdistana Rojava nema lê negeran kar û xebat. Mamê Xalid şexsê ewil bî yê peywendî li gel Partî Demokratî Kurdistana Iraq çêkirî salê şêsta de nûnerê Partiya Demokratiya Kurdistana Sûrî bî hat li vê dirê peywendî li çêkirin li gel partî û cenabê Berzaniyê Nemir.